Operasyona mirovî û ewlehî di nava kampa Hol de di roja xwe şeşemîn de berdewam dike. Di nava va şeş rojan de Hêzên Ewlekariya Hundirîn, Hêzên Sûriya Demokratîk QSD bi pêşengiya Yekîniyên Parastina Jin YPJ û bi hevkariya bi Koalîsyona Navneteweyî re ev şeş roj in bê navber lêgerînên wan di nava kampa Holê bi giştî de berdewam dikin. Ji xwe niha jî em îroj li fêza pêncan a li kampa Hol in ku li vê derê wekî hûn dibînin ev dîmenên zarokên çeteyên DAIŞ'ê ne. Li vê derê ku metirsiya kampa Hol her ku diçe li ji bo herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê bi taybet û ji bo seranserî cîhanê bi giştî jî metirsiya wê zêdetir dibe. Di demekê de ku êrîşên dagirkeriya Tirkiyê li dijî herêmê zêde bû pê re tevgera Şaneyên veşartî yên çeteyên DAIŞ'ê di nava kampa Hol û li derveyî ji heman demê de zêdetir bû û ev yek kampê dixe rewşekî metirsîdartir. Ji xwe zarokên DAIŞ'ê jî li vê derê wekî hûn dibînin heger hevalê min î kamîrevan min re alîkar be ev zarokên DAIŞ'ê ne li vê derê jinên DAIŞ'î wate dayikên wan wan li ser fikrê çeteyên DAIŞ'ê yê tundrew perwerde dikin mezin dikin. Bi vê yekê jî Xeteriya kampê, metirsiya kampê bi demê re zêdetir dibe. Ji xwe di nava van şeş rojên operasyonê de bi giştî bi nava lêgerîna şervan û endamên Hêzên Ewlekariya Hundirîn û her wekî din bi şervanên Yekîniyên Parastina Jin YPJ çi bi lêgerînê xwe yên berdewam di nava kampê de çi jî bi riya çalakiyên yan jî operasyonên ku taybet li dar dixin di nava kampê de çekên leşgerî hatin dîtin, alavên teqandinê, mayîn û her wekî din ji alavên leşgerî û yên kuştina mirovan hatin dîtin mîna kêr, şûr û her wekî dîtir jî. Ji xwe niha operasyon bi rê ve diçe û şervan û li kêlek wê endamên Hêzên Ewlekariya Hundirîn jî bi roleke pêşeng heta ku armancên xwe yên operasyonê pêk bînin di nava kar û xebatê de ne.